Li Qamişlo û bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê bi merasîmên cuda şehîdên 12 Adarê hatin bibîranîn. Qesedê ragihand ku di 24 saetên dawiyê de 38 çete hatin kuştin. Hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik got, DAIŞ û dewleta Tirkiya dagirker winda kirin û hemû gelên din qezenç kirin. Di roja 125 ya çalakiya Leyla Guven de şandeyek ji Başûrê Kurdistanê serdana Guven kir. Gerîlayên YJA Starê li Şemzînanê çalakiyek pêk anîn, çar leşkerên artêşa Tirkiya dagirker hatin kuştin. Ji navenda nûçan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja me bi ser nûçeyên xwe dest pê kir niha jê berfirehiya nûçeyên me yên danê êvarê. Îro salvegera pazdeyan ya serhildana 12 Adarê ya Rojavayê Kurdistanê ya 12 Adara 2004 ku li bajarê Qamişlo hêzên rejîmê û pêxasên wê komkujî pêk anîbûn li dijî êriş û komkujiyan gelê Kurd ne tenê li Rojava li çar aliyên Kurdistan û seranserî cîhanê jî serî hildan rihê serhildana 12 Adarê bo bingeha avakirina Rêveberiya Xweser. 12 Adara sala 2004 an, hêzên ewlekarî û polîsên rejîma Sûrî bi alîkariya derdorê nîjadperest bi armanca peydakirina şerê di nava Kurd û Ereban de pîlanekê qirêj amade kirin. Pîlana hêzên tarî yên rejîmê û derdorên Ereb ên nîjadperest bi maça fûtbolê ya navbera tîma Cîhad a bajarê Qamişlo û tîma El Fitûwê ya bajarê Dêrazorê dest pê kir. Hêzên ewlekariya Sûrî bi serkêşî û fermana waliyê Hesekê Selîm Kabûl gule li ser Kurdên sivîl barandin û di encama êrîşa destpêkê de sisê jê zarok bi giştî heft Kurdan jiyana xwe ji dest dan. Roja 13 Adarê bi armanca şermezarkirina êrîşên hovaneyên hêzên rejîmê û hevkarên wê Erebên nijadperest û veşartina şehîdan, Bi sedhezaran Kurdên bajarê Qamişlo daketin qadan. Hêzên rejîma Sûriyê êrîşî xwepêşandana girseyî kirin û bê ser û ber gule li wan barandin. Di encamê de nêzîkî 30 welatiyên Kurd jiyana xwe ji dest dan û bi sedan jî birîndar bûn. Rê û rêwanî di nexweşxaneyan de nema. Bi sedan kesên birîndar ji tirsa hêrsa dewletê xwe li malan derman kirin. Her wiha bi hezaran kes jî hatin binçavkirin. Komkujiya li vê derê li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê deng veda. Gelê Kurd li Efrînê, Kobanê, Amûdê, Dêrikê, Hesekê, Rimêlan, Tirbespiyê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê û li bajarên Sûriyê, Şam û Helebê rabû ser piyan. Li hemberî hovîtiya rejîma Sûrî, gelê Kurd çi li derveyî welat, çi jî li her çar aliyên Kurdistanê bi hawara Kurdên Rojava ve rabû û ew bi tenê nehiştin. Kurdistanî li Ewropa dest bi meş û mîtîngên girseyî kirin û rejîma Sûrî di nava qada navneteweyî de şermezar kirin. Gelê Kurd li Amedê, Dêrsimê, Şirnexê, Silêmanî, Hewlêr, Amedê, Mahabad û Ormiyê bi dehan çalakiyên piştgiriyê li dar xistin û ji tevahiya cîhanê re diyar kir ku Kurdên Rojava ne tenê ne. Bi rihê serhildana 12 Adara 2004 an gelê Bakur û Rojhilatî Sûrî şoreşa li Sûrî pêşwazî kir. Di sala 2012 de gel vîna xwe diyar kir û bi fikrê Rêveberiya Xweser malovanî ji hemû pêkhateyên li herêmê re kir. Niha jî bi vî rihî dawî li dijminê mirovahiyê, çeteyên DAIŞ'ê tê anîn. Îro Qamişloyiyan bi merasîmekê şehîdên serhildana 12 Adarê bi bîr anîn bi hezaran kes tevî hêzên leşkerî li stada 12 Adarê ya Qamişloyê kom bûn di stada 12 Adarê de li cihê şovinîzma rejîma Basê rihê Yekîtiya Netewî diyar bû. 2004 an li stada fûtbolê ya li Qamişlo bi serpereştiya rejîma Sûrî û bi destê erebên nijadperest komkujiyek pêk hat. Ew êrîş jî di encama lîstika fûtbolê ya tîma Cîhad a Qamişlo û Fitwê ya Dêrazorê de çêbû. Îro jî di sala xwe ya panzdemîn de di bin sîwana Netewa Demokratîk de ciwanên Kurd û Ereb li hev kom bûn û maçeke fûtbolê bi hev re lîstin. Serhildana Danzdê Adarê îro bi merasîmekê li lîstîgeha Danzdê Adarê ya Qamişlo hate bibîranîn. Her wiha bi navê YPG, Saziya Malbatên Şehîdan û Rêveberiya Xweser axaftin hatin kirin. Kesên axivîn diyar kirin ku kevirê sereke yê şoreşa Sûriyê serhildana danzeyê Adarê ye. Rêber Apo em fêr kirin çawa bi hev re bijîn, ev yek jî roja îro de pêk tê. Îro jî tîma futbolê ya Qamişlo û Dêrazorê bi hev re lîstin. Di leyîstokê de rihê biratiya gelan pêşanî her kesî hate dayîn. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên di derbarê 12 Adarê de hene û em ê dewam jî bikin lê em dixwazin wek ku nûçeyeke lezgîn li siberiya niha çend kêliyan jî li ser ekranan bû. Li Baxozê di navbera şervanên Qesedê û çeteyên DAIŞ'ê de şerên dijwar rû didin. Derbarê vê yekê de jî agahiyên me hene lê niha dîmenên ku li ser ekranan hûn dibînin ew dîmenên ku ji Baxozê ango kêliyên têkçûyîna çeteyên DAIŞ'ê ya li hemberê şervanên Qesedê ye. Em niha bi nûçeyên xwe yên di rêzê de dewam bikin û di dewamiya bultena xwe de ji me hewl bidin agahiyên herî dawî yên ji Baxozê jî bi bînerên xwe re parve bikin. Berê em bi çalakiyên 12 Adarê dewam bikin li derveyê Qamişlo li seranserê herêma Cizîr û Firatê çalakiyên cor be cor hatin lidarxistin. Di hemû civînan de hate gotin serhildana Qamişlo bingeha şoreşa Rojava û îradeya gelan a li dijî pergala desthilatdariyê nîşan da. Gelê Rojavayê Kurdistanê salvegera pazdemîn a serhildana Qamişlo bi çalakiyan bi bîr anîn. Şêniyên Girgêlegê bi boneya salvegera pazdan a serhildana duwazdeh Adarê ya Qamişlo meşek li dar xistin. Bi can, bi xwîn, em tara ey şehîd. Bi can, bi xwîn, em tara ey Bê serok jin nabe. Komploka hat serê Kurda. Bi rastî wateya vê rojê li cem me gelek buha ye. Ji ber wek bêbextîkekê dîsa di dîroka Kurdistanê de dubare bû. Komploka bêdeng bû. Şehîdê Kurdistanê bi temametî û şehîdê însaniyetê li heme dinyayê em wa pîroz dikin û em bejna xwe li ber wa ditewînin. Em bejna xwe li ber va şehîda ditewînin, li ber keda wana kê û em şehîdê xwe hemûka bi bîr tînin di şexsê va şehîda de. Bi heman armancê, Meclisa Gel a Navçeya Dirbêsiyê, Meclisa Kantona Hesekê û Meclisa Herêma Serêkaniyê daxuyaniyên cuda dan. Meclisa Gel a Navçeya Dirbêsiyê di daxuyaniya xwe de şehîdên serhildana 12 Adarê bi bîr anîn. Îro pêşengtiyê ji azadiya tevahî civaka Rojhilata Navîn re dikin. Di bin sîpera fikr û felsefa Rêber Apo dest pê kiriye û çirûska ronahiya mirovahiyê îfade dike. Ji ber wê civaka berxwedêr û kesayeta azad. Meclisa Herêma Serêkaniyê jî wiha anî ziman, Encam û berhemên serhildana Qamişlo mezin bû. Gelê wê di riya azadiyê de meşiya. Jiyana me ya îro destkeftî û serkeftinên çirûska şoreşa Rojava ye. Partiyên siyasî yên Kurdî li bajarê Kobanê jî bi heman armancê civînek li dar xistin. Em wek danzdeh Azarê bi hêza danzdeh Azarê em hêza çareseriyê dibînin. Vê zêhnetiyê tê. Ji ber ku gava ku çend û çemberê opozisyona Sûrî çêbûne, ger tu li wan binêrî hemû wek hev di vê yekê de mijûl bûne. Ew bihara ku dihat naskirin bihara Şamê, temenê wê ji dirêj nekir li pişt salekê rejîma Sûrî careke din zextê xwe ser wan kirin hat rûxandin. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî bi boneya salvegera pazdeyan ya serhildana 12 Adarê daxuyaniyek da û wiha got, Komkujiya Qamişlo bi destê kesên ku nexweste demokrasî li Sûriyeyê pêk were pêk hat û Rêveberiya Xweser bersiva herî guncew a komkujiya Qamişlo ye. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi boneya salvegera pazdemîn a serhildana 12 Adarê daxuyaniyek nivîskî da. Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de wiha got. Rejîma Be'sê xwest fitneyê bixe navbera Kurd û Ereban. Komkujiya Qamişlo bi destê kesên ku nehiştin demokrasî li Sûriyê pêk were pêk hat. Hikûmetê bi hişmendiya netew-dewletê tevgeriya. Dewleta şovenîst her tim hewl dide dijminahiyê û fitneyê bixe navbera gelan. Rêveberiyê diyar kir ku şoreşa Bakurê Sûriyê û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li ser pergala demokratîk radibe. Niha jî hemû pêkhate beşdarî Rêveberiya Demokratîk a hevpar dibin. Ev proje bersiva herî goncaw ji komkujiya Qamişlo re ye. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di dawiya daxuyaniya xwe de şehîdên 12 Adarê bi bîr anîn û ev tişt got, Em soz didin şehîd û gelên xwe yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku em ê li ser şopa şehîdên 12 Adarê û rêgezên şoreşa 19 Tîrmehê bin. Heta ku em bigihêjin Sûriyeke demokratîk, pirreng û gihandina rizgarkirina Efrînê ji dagirkeriya Tirk û çeteyên wê. Operasyonên şervanên Qesedê ji gelek aliyan ve li dijî çeteyên DAIŞ'ê didomin. Qesedê ragihand ku bi dehan çeteyên DAIŞ'ê hatine kuştin. Navenda ragihandina Qesedê encama şerê dawî ji operasyona şervanên Qesedê eşkere kir û ev agahî da. Li gelek aliyan şerên giran rû dide. Şervanan bi çekên giran deverên çeteyan topbaran kirin. Di encama şerê derketî de gelek çete hatin kuştin. Balefirên koalîsyonê jî kombûn û cihê çeteyan bombebaran kirin. Navenda Ragihandina Qesedê eşkere kir ku di encama van şeran de 38 çete hatine kuştin. Koalîsyonê 20 êrişên hewayî pêk anîn. 11 erebên leşkerî hatin teqandin. Du depoyên cebilxaneyên û sê nuqteyên parastinê û barergeheke wan jî hatiye rûxandin. Navendê ragihand ku di van şeran de deh şervanên wan jî birîndar bûne. Navendê duh jî bi daxuyaniya xwe de ragihandibû ku 37 çeteyên DAIŞ'ê hatibûn kuştin. Belê bînerên hêja di destpêka bultena xwe de jî me diyar kiribû ku em ê berê xwe bidin Baxozê û agahiyên herî dawiyê jî ji wir werbigirin. Ji bo vê yekê jî niha hevalê me Hoşeng Hesen bi me re amade ye. Belê Hoşeng dema te xweş be. Serdar dema te û hemû ekranan xweş be. Belê Hoşeng niha dîmenên herî dawiyê ji Baxozê li ser ekranan şereke dijwar diqewime gelo agahiyên herî dawî yên ku tu ji Baxozê ragihînî çi hene? Belê rast e. Yanî ji xwe şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk yên bi armanca bidawîkirina hebûna çekdarî, hebûna leşkerî ya DAIŞ'ê operasyona xwe du roj beriya niha dabûn destpêkirin di dehê Adarê de. Îro jî di roja 12 Adarê ku wekî rojeke dîrokî, wekî rojeke bi nirx li cem gelê Rojavayê Kurdistanê ye, Dîsa di saet şeşan de operasyon hate destpêkirin. Wekî ji xwe di dîmen de jî tê temaşekirin, deng jî tê guhdarkirin. Saet şeşê êvarî êdî bûye wekî kabûsekê ji çeteyên DAIŞ'ê ku rojane şervan di wê saetê de dest bi operasyona xwe dikin û bi armanca bidawîkirina hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê em bêjin şerê giran di xwe li vê derê rû dide. Şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk Xwe heta vê kêliyê dîsa him bi çekên giran ji dawiyê de û dîsa jî li ser erdê şervan pêş dikevin. Dewleta xîlafetê a ku DAIŞ'ê ragihandibû niha li ser di nava çend em bêjin zeviyekî gelek biçûk ku ew perçeyê dawî yê gundê Baxozê ku DAIŞ tê de maye armanca şervanan rizgarkirina wê deverê jî û bi dawîkirina hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê ye. Di encama xwe ev şerê ku nêzî saetekê li vê derê rû dide ji xwe şervan çend nuqteyên çeteyan karîbûn ku rizgar bikin dîsa qederekî pêşketin jî li vê derê çêbûye şer bi giranî bi dijwarî li aliyekî şervanên hêzên Sûriyeya Demokratîk hêzên taybet yên hêzên Sûriyeya Demokratîk şervanên YPG û YPJ li aliyeke dîtir çeteyên DAIŞ'ê yên di hundir de mayî yên ku heta niha nexwestin ku derkevin ji xwe îro di saetên nîvro de dîsa derdora hezar çeteyî tevî malbatên xwe ew jî derketin. Ew çeteyên ku qaşo digotin em ê li hundir bimînin wan jî xwe teslîm kir, wan jî destê xwe hilda, çekê xwe danîn û xwe radestî şervanên Qesebê kir. Di encamê de her çiqas niha dinya şev be jî lê ji ber giraniya şer, ji ber agirê ku ji çekê şervanan derdikeve li vê derê roj bûye. Her çiqas serma jî li vê derê hebe lê ji ber germbûna şer êdî li vê derê germ bûye. Dibe di nava saetan de be, dibe ku di nava rojan de be bi dawîkirina hebûna çekdarî ya DAIŞ'ê li vê derê li ser destê şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk tê ragihandin. Belê, belê Hoşeng Hesen nûçeganê me ji Baxozê ragihand ku. Li Baxozê şerekiya dijwar heye û bi taybetî di dewama bultena xwe de jî em ê hewl bidin ku agahiyên herî dawî ango pêşdeçûnên şervanên Qesedê jî bi hevalên xwe, bi bînerên xwe re parve bikin û di dawiya bultena me de jî wê bi du awayî bi ango bi dîmenên Baxoz yên ku şerê dawî yê li dijî çeteyên DAIŞ'ê dewam dike wê li ser ekranan be em ê bi hev re Şahidiya van kêliyên dawî yên çeteyên DAIŞ'ê, hebûna çeteyên DAIŞ'ê yên li Baxozê jî bikin û niha jî em bi nûçeya xwe ya dirêzê de dewam bikin. Operasyona şervanên Qesedê ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê di Baxozê de dewam dike ji ber dijwariya şer, çete xwe nagirin û xwe radestî şervanên Qesedê dikin. Herî dawî bi sedan çeteyên ku hêjmarekî yên biyanî jî di nava xwe de dihewînin xwe radestî şervanên Qesedê kirin. Hejmareke din ji çeteyên DAIŞ'ê yên qaşo biryara şer li dijî Hêzên Sûriyeya Demokratîk dabûn li devera dawî ya Baxozê ew jî îro dîsa xwe radestî şervanên Qesedê dikin. Îro 12 Adarê ji xwe di saetên nîvro de çete çeteyên DAIŞ'ê yên di Baxozê de mabûn tevî malbatên xwe Dest bi em bêjin dîsa gotin em ê xwe radest bikin, dîsa jî gotin em ê ji wê derê derkevin. Ji xwe ev çeteyên ku dawî mabûn digotin ku ew ê ji bo yî şer li wê derê mane. Digotin ew ê heta dawî li wê derê şer bikin lê piştî operasyona doh ya şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk ku doh şerekî giran rû dabû ji xwe şervanan şervan baş pêş ketibûn dikarîbûn ku niha halê hazir wan di hundirê wê kampê de kampa dawî ya DAIŞ'ê, DAIŞ'a ku qaşo dewleta xîlafetê li Iraq û Şamê ragihandibû niha tenê di çend kona de maye. Lewra hejmareke din ji çeteyan tevî malbatê wan îro li vê derê xwe radestî şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk kiriye. Heta niha hejmara derketiye derdora 1000 kesî ye ku di nav wan de ji xwe Çeteyên biyanî, Gelek çeteyên biyanî ji welatên cuda cuda hatine xwe radestî şervanên Qesedê kirine, ji xwe di dîmena de jî wekî ku diyar dibe li vê derê ev hejmar ji xwe heta niha jî zêde dibe, şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk jî li bende wê yekê ne ku ev çete û malbatên wa yên xwe radest dikin ku em bêjin vekişîna wa, derxistina wa ji herêma şer xilas bibe da ku carekî din operasyona xwe bidin destpêkirin û dawî li hebûna leşkerî ya DAIŞ'ê bînin. Belê li kêleka xweradestkirina çeteyan şervanên Qesedê Kurdên Êzdî yên çeteyên DAIŞ'ê ew revandin jî rizgar dikin, herî dawî şervanan hêjmareke din a Êzdiyan rizgar kirin. Nûçeganên me ji herêma şer ragandin ku şervanên Qesedê sê jinên Êzdî û şeş zarokên bi wan re rizgar kirin. Ev jin di tebaxa 2014 de ji Şengalê hatibûn revandin. Di van demên dawiyê de şervanan hêjmareke mezin a Êzdiyan rizgar kirine. Halê hazir neh kes li mala Êzdiyan in û derdora 50 jê radestî malbatên wan hatine kirin. Li aliyeke din jî çete zarokên xwe di nava mayînan de li pey xwe dihêlin û direvin. Ev zarok jî dibin qurbanî hovîtiya çeteyan. Herî dawî hêzên taybet çar zarokên birîndar dîtin. Li gorî ajansa Hawarê zarokê di deverên cuda yên laşê xwe de jî birîndar in. Ev zarok du birayê hev in û ji Iraqê ne. Temenê yekê pênc salî ye û yek din jî li ber şîr e. Zarokekî du salî jî ji Fransî ye. Her wiha yê din jî heşt salî ye. Ev zarok li nexweşxaneya Leys ya bajarokê Besûra tên dermankirin. Rêveberiya nexweşxaneyê diyar kir ku destpêkê rewşa zarokan ne baş bû lê piştî dermankirinê rewşa wan niha baş e. Hevserokê Konseya Rêveber a Koma Civakên Kurdistanê KCK Cemîl Bayik têkildarî têkçûna çeteyên DAIŞ'ê, rewşa dagirkeriya Efrînê û tecrîda li ser Rêber Ocalan bersiv dan pirsên rojnameya Ronahî Bayik destnîşan kir ku ji têkçûna DAIŞ'ê tenê dewleta Tirkiyeyê winda kiriye û hemû gelên din jî qezenc kirine. Hevserokê Konseya Rêveber a Koma Civakên Kurdistanê KCK Cemîl Bayik têkildarî têkçûna DAIŞ'ê, rewşa dagirkeriya li Efrînê û tecrîda li ser Rêber Ocalan bersiv da pirsên rojnameya Ronahî. Bayik destnîşan kir ku xeta berxwedana li dijî DAIŞ'ê li Şengalê dest pê kir û got, Xeta berxwedanê ya Kobanê dest pê kirî sala 2019 an bi têkbirina DAIŞ'ê bi encam bû. Li Şengalê jî berxwedana yekemîn gerîlayên HPG raber kir. Ev jî bû sedem ku sempatiya tevaya cîhanê hem ji bo HPG û hem jî ji bo YPG'ê çêbe. Ji vê aliyê ve di serkeftina Kobanê de bandoreke girîng a berxwedana Şengalê hat kirin. Divê ev ti carî neyê jibîrkirin. Cemîl Bayik destnîşan kir ku xeta siyasî ya li dijî DAIŞ'ê bi ser ket, ev xet wê bandorê li tevahiya Rojhilata Navîn bike, wiha domand. Wê ev xeta ku li bakurê Sûrî pêk hatî û li tevahiya Rojhilata Navîn bi baldarî tê şopandin, diyar bike. Gelên herêmê dîtiye ku ne hêzên otorîter ên weke DAIŞ'ê ku pirsgirêkên olî û civakî îstîsmar dike, ne jî hêzên derve nikarin pirsgirêkên Rojhilata Navîn çareser bike. Çareserî gelên Rojhilata Navîn bi xwe ye. Li derveyî neteweya demokratîk a xwe dispêre civaka demokratîk wêdetir ne gengaz e ku ji pirsgirêkan re çareserî bê dîtin. Bayik dagirkeriya Tirk ji Efrînê re jî bi bîr xist û got, Hebûna Qesedê ji xwe sekna têkoşînkirina li Efrînê ye. Di nava Qesedê de gelek şervanên Efrînî hene. Efrînî bi teqez wê ji bo xaka xwe şer bikin. Bê guman wê Qesedê di rizgarkirina Efrînê de cî bigire. Ti hevsengiya hêzan nikare têkoşîn û rizgariya Efrînê asteng bike. Cemîl Bayik têkildarî çalakiyên greva birçîbûnê û tecrîda li ser Rêber Ocalan jî ev nirxandin kir. Berxwedana ku çardehê Tîrmehê û ya niha tê meşandin jî dişibin hev. Bandorbûna ku di dîrokê de rol lestiye jî taybetmendiyek ji ya çardehê Tîrmehê ye. Ev berxwedana gelê Kurd ya bi hêrs dide diyarkirin ku wê li hemberî vê faşîzm derkeve. Wê ev hêrsa gel vegere çalakiyên aktîv û ev erka wan ya sereke ye. Dozgeriya Komarê ya Borsayê serlêdana daxwaza hevdîtina parêzerên Ocalan ya 797 emîn jî red kir. Ji parêzerên Rêber Ocalan Cengîz Çîçek, Cengîz Yureklî, Newroz Uysal û Faîk Ozgur Erol bi boneya bi miwekîlê xwe re hevdîtinê bikin doh serî li Serdozgeriya Komarê ya Borsayê dabûn. Lê serdozgeriya serlêdana parêzeran cara 797 emîn jê red kir. Serlêdana parêzerên Ocalan ji 27 Tîrma 2011 an heta niha her tim bi hinceta muxalefeta hewayê heye, koster xerabe ye, koster di temîrê de ye û rewşa awarte heye tê redkirin. Berxwedana Hevseroka KCD Leyla Guven a li dijî tecrîdkirina li ser Rêber Ocalan dayî destpêkirin di roja 125 an de ye. Li aliyeke din jî berxwedana li girtîgehan a bi israreke mezin dewam dike. Şandeyek ji Herêma Başûrê Kurdistanê serdana Leyla Guven kir. Guven jî di dema serdanê de axivî û got, Şoreş bê bedel nabe, em hêvî dikin ku ev berxwedan bibe wesîleya yekîtiya netewî. Yaşasın halkların kardeşliği. Li dijî tecrîda giran a li ser Rêber Ocalan, Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk KCD Leyla Guven di hejdeh Mijdara 2018 dest bi çalakiya greva birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger kir. Guven bûye sembola berxwedanê, ev 125 roj in di çalakiyê de ye. Tevî rewşa Guven ya xeter jî lê dîsa dest ji çalakiya xwe bernade û dibêje, heta tecrîd li ser Ocalan bi dawî nebe ew ê çalakiya xwe bidomîne. Piştgiriya bi Leyla Guven re pêl bi pêl li Bakurê Kurdistanê zêde bû. Çalakiya koma girtiyên ewil şazdê Kanûnê li girtîgehan dest pê kiriye. 87 roj in didome. Yekê Adarê jî li tevahî girtîgehan girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê dest bi greva birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger kirine. Ev çalakî jî di roja duwazdan de ye. Her wiha Sisiya Adarê jî Parlamentera HDP'ê ya Amedê Dêrsim Dag û pênc endamên HDP'ê ketin greva birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger. Heştê Adarê Parlamenterê HDP'ê Tayyîp Temellî û Murat Sarasac û du welatiyên din jî tevlî çalakiya Dêrsim Dag û pênc endamên HDP'ê bûn. Sadat Ekîn jî li girtîgeha Tîpa T ya Erzîncanê bi heman armancê dest bi greva birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger kir. Akin piştî hat berdan li mala xwe ya li Îlehê çalakiya xwe di roja 56 an de ye. Gurbet Ektîren a li girtîgeha Beykoyê di pazdeh Çileyê de dest bi greva birçîbûnê û di heştê Adarê de hat berdan, di roja 57 an de li navçeya Dêrikê ya Mêrdînê çalakiya xwe dewam dike. Her wiha piştgiriya bi Leyla Guven re her roj zêde dibe. Şandeyeke ji endamên Akademiya Siyasî û Partiya Kedkar ên Herêma Başûrê Kurdistanê serdana Guven kirin. Leyla Guven ji şandeyê re got, Şoreş bê bedel nabe. Em hêvî dikin ku ev berxwedan bibe wesîleya yekîtiya neteweya Kurd. Şandeyê piştre peyama endamê HDP'ê Nasir Yagiz parve kir. Jinên Hewlêrê jî diyarî ji Guven re şandin. Şandeyê pişt re şala ku jinên Hewramî li ser nivîsa Hewramî nivîsiyaye diyarî Leyla Güven kirin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî gel ji bo piştevaniya çalakiya Leyla Güven a ku 125 roj in li dar e çalakiyan li dar dixin. Bi hezaran şêniyên Kobanê ji bo Güven meşek li dar xistin, meşvanan bi yek dengê gotin daxwaza Güven daxwaza tevahiya gelê Kurd e. Her wiha bi heman armancê li Girê Spî jî çalakiyek hate lidarxistin. Bi hezaran şîniyên kantona Kobanê bi armanca piştevaniya çalakiya Leyla Guven meşek li dar xistin. Meş li qada Şehîd Egîd veguherî mitîngê. Çar meh in ku bû hevala Leyla di gura bide em wa berxwedaniya wê silav dikin û heval Leyla ji me re bû mînak yanî em her jinek di xwe de bibînin em bi vê gavê pêş de bixînin. Em boyî Leylê govan rabûne çalakî birçîbûnê dê rewşa xwe giran e. Em serkeftinê jê re dixwazin. Em li pê wê ne, em gişkî bi hevala xwe li pê wê ne. Di mitîngê de endama Meclisa Giştî ya PYD'ê Dîlber Yûsif axivî. Xwestin ku bikin sedemê ku şer û pevçûneke û îrada gelan li wê derê binpê bikin û tune bikin. Lê gelê herêmê, gelê Kurd bi taybet li hemberî lîstakên wisa, Li hemberî kompên wiha bersiveke bi yekîtî, bersiveke bi îrade, bersivekî ku li hemberî zîhniyeta dagirkeriyê çalakiya xwe yê demokratîk li seranserî bajarên Rojava heta bajarên Sûriyeyê li dar xistin. Meş bi sloganan bi dawî bû. Bi heman armancê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Girê Spî çalakiyek li dar xist. Çalakî li qada El Elemlê ya bajarê Girê Spî pêk hat. Kesên axivîn soza dewamkirina riya berxwedana Leyla Guven heta pêkanîna azadiya Rêber Ocalan dan. Çalakî bi sloganên silavkirina berxwedanê bi dawî bû. Berxwedana çalakgerên greva birçîbûnê li Başûrê Kurdistanê jî dewam dike. Çalakiya dorveger a li Hewlêrê ji aliyê koma 56emîn ve dewr hate girtin. Her wiha çalakiya Nasir Yaz di roja 112 û ya Fadila Tok jî di roja 52an de ye. Çalakiya greva birçîbûnê ya li Nûnertiya HDP'ê ya Başûrê Kurdistanê di roja 112 de ye. Çalakî îro ji aliyê koma 56an ve dewr hat girtin. Çalakiya Mînayê, YPJ'ê yê Qesedê jinê kir li wê derê tê de taybet cepherê şer de em wana silav bikin piştgirîkî em vê çalakiya xwe em berdewam bikin. Berxwedana endamê Nûnertiya HDP'ê ya li Başûrê Kurdistanê Nasir Yagêz jî di heman rojê de ye. Nasir Yagêz her ku diçe rewşa wî ya tenduristiyê xirab dibe. Lê tevî vê yekê jî bi israr e ku çalakiya xwe dewam bike. Îro şandeyek ji Komeleya Eniya Demokratîk a Gel ya Kerkûkê serdana Nasir Yagêz kirin. Di serdanê de li ser navê şandeyê Rêveberê Komîteya Eniya Demokratîk Aram Kerkûkî axivî. Kerkûkî hemû çalakgerên greva birçîbûnê silav kir û piştgiriya xwe ji bo wan nîşan da. Çalakiya greva birçîbûnê ya dorveger a li bajarê Silêmaniyê hatiye destpêkirin di roja 88an de ye. Koma 45an ku ji welatiyên her çar beşên Kurdistanê pêk dihat, çalakî dewr girtin. Li ser navê koma 45an nivîskar û rojnameger Hesen Cûdî axivî û got, Greva birçîbûnê çalakiyek netewî ye. Çalakî li her çar beşên Kurdistanê, li girtîgeh û li derveyî welat jî didome. Endizyarê li Kelar, Herêm Mehmûd ev 18 roj in di greva birçîbûnê de ye. Asayîşa Kelarê bi riya telîfonê gef li Endizyar Herêm Mehmûd xwar. û jê xwest ku serdana asayîşê bike. Têkildarî mijarê Herêm Mehmûd axivî û got, Min ji wan re gotiye ez nikarim bê nivîsa fermî werim asayîşê. Asayîşê got, Eger tu neyê wê piştre encam ne baş be. Rêberî Gelan Abdullah Ocalan تا ئێستا نزیکەی پێنج کیلۆگرام لە کێشم کەمی کردووە، بەڵام. Çalakiya 14 Kurdistaniyên li Strasbourga Franseyê jî ev 86 roj in bi îradeyeke xurt dewam dike. Di heman armancê de jî çalakiyên ji bo piştgiriya bi çalakgeran re jî dewam dike. Her wiha çalakiya ji Ocalan re azadî di hefteya xwe ya 351an de dewam dike. Çalakiya 14 Kurdistaniyên li Strasbourg ya Fransayê û Îmam Şîş ê li Galar di roja 96an de bi îradeyeke mezin didome. Serokê mezintirîn partiya sêyan a Galarê Adam Prês tevî şandeyekê serdana Şîş kirin û gotin, Ji bo ku meseleya Kurd bi riyên demokratîk û aştiyê çareser bibe, divê dewleta Tirk bi lezgînî gavan bavêje. Divê em dengê çalakgeran bidin bihîstin. Nayê qebûlkirin Ocalan ji mafê xwe bêpar be. Li aliyekî din piştgiriya bi çalakgeran re jî didome. Di çarçoveya çalakiyên piştevaniyê bi çalakgerên girava birçîbûnê re li ber avahiya Konseya Ewropayê çalakiyek dorveger hate destpêkirin. Her pênc roj çalakî ji aliyê komekê ve tê dewrgirtin. Roja pêşî ji çalakiyê endamên PYD û hefteya piştî wê jî ji aliyê jinên Êzîdî yên ji Almanya ve hatibû dewrgirtin. Vê hefteyê jî komeke ji neh kesan pêk tê ku ji Swîsreyê hatiye wê heta roja înê çalakiyê bidomînin. Her wiha çalakiya Azadî ji Ocalan re hefteya 351an de ji aliyê Kurdên ji Rojavayê Kurdistanê ve didome. Li aliyekî din ciwanên Kurd ji bo şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û grevên birçîbûnê li Parlamentoya Almanya çalakiyek pêk anîn. Ciwanan daxwaz kirin ku tecrîda li ser Rêber Ocalan û grevên birçîbûnê li Parlamentoya Nerewê bê gotûbêjkirin. Di salvegera duyemîn a damezrandina Rêveberiya Sivîl ya Demokratîk ya Minbicê de yekemîn festîvala werzîş ya bajar û gundewarên wê hate lidarxistin. Di festîvalê de hem werzîş û hem jî stran û şano hatin pêşkêşkirin. Îro duyemîn salvegera damezrandina Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a Minbicê û gundewarê wê ye. Bi boneya vê rojê, Yekîtiya Werzîşê û Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a bajarê Minbicê û gundewarê wê festîvalek li dar xist. Festîval li Stada El Beledî ya navrasta bajêr bi slogana Werzîş perwerdekirina dronî û avakirina civaka exlaqî ye pêk hat. Bi sedan şêniyên bajarê Minbicê, endamên Komîteya Nûsaziyan û şandeyek ji Rêveberiya Xweser di festîvalê de amade bûn. Festîval bi axaftina Hevserokê Yekîtiya Werzîşê ya Minbicê û gundewarê wê Nasir Elî dest pê kir. Nasir Elî teqez kir ku festîval nûnertiya berhema şaristanî û awayekî ji awayên bedewbûn û azadiya nêrînan dike. Piştre bi navê Rêveberiya Sivîl a Demokratîk a Minbicê û gundewarê wê, Hevserokê Meclisa Rêveber Mihemed Xêr Şêxo axivî û salvegera damezrandinê li şêniyên bajêr pîroz kir. Piştî axaftinan, werzîşvanên taekwondo ya Tîma Berxwedan a Taekwondo ya ku ji Qamişlo hatiye, hatin pêşkêşkirin. Di festîvalê de 35 tîmên fotbolê beşdar bûn, wekî eşbal, naşiîn, ciwan, tîmên xort û yên jinan. Her wiha werzîşên wekî temambûna laş, rakirina giraniyan, fotbol, goga hentebol, basketbol, taekwondo û karetê hatin pêşkêşkirin. Gêrilên YJA Starê li dijî dagirkeriya dewleta Tirk ya li Şemzînanê çalakiyek pêk anîn di encama çalakiyê de jî çar leşkerên artêşa Tirk ya dagirker hatin kuştin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê têkildarî çalakiyê daxuyaniyeke nivîskî weşand û ev agahî parve kirin. Yazdehê Adarê gerîlayên YJA Starê li herêma Bêzelê ya navçeya Şemzînanê çalakiyek pêk anîn. Dema ku leşker li kulûbeya nobedê ya li ser girê kom bûbûn, derbên giran li wan hatin xistin. Di çalakiyê de çar leşker hatin kuştin, leşkerek jî birîndar bû. Artêşa dagirker piştî çalakiyê obus û hawan avêtin derdorê. Heman rojê balafirên şer bombe li qada Sîda ya herêma Zê û derdora gundê Kanî Sarkê yê herêma Garê jî barand. Dazdehê Adarê jî balafirên şer bombe li girê Şehîd Şahîn ê li qada Konîşka ya herêma Zê barandin. Ji ber bombebaranê zerar li hêzên gerîla nebû. Her ku dema hilbijartina herêmî nêz dibe, atmosfer û coşa hilbijartinê jî zêde dibe. Partiya Demokratîk a Gelan hdp jî di vê çarçoveyê de lez daye xebatên xwe. Hevserokên HDP'ê jî her roj li bajarekê bi gel re dicivin. Pervîn Buldan di mitînga li Xinosê de axivî û got, Tişta ku qeyûman di şaredariyan de dike dizî û talanî ye. Namzetên HDP'ê ber bi nêzîkbûna hilbijartina herêmî ya Sûyekê Adarê lez dan xebatên xwe. Ji bo hilbijartinê tenê 19 roj man. Namzetên HDP'ê li her derê rastî elaqeyê tên û soza ku bi hev re şaredariyan birêve bibin didin gel. Hdp li Şirnex, Silopî, Semsûr, Çewlik, Wan û Colemêrgê di çarçoveya xebatên hilbijartinê de hem serdana dikandaran kirin û bîroyên hilbijartinê vekirin hem jî piştgirî xwestin. Rêxistina HDP'ê ya Erziromê di çarçoveya xebatên hilbijartinê de bi gere civiyan. Hevdîtin li ber bîroya hilbijartinê ya HDP'ê hat lidarxistin. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Perwîn Buldan beşdarî hevdîtinê bû û got, Qeyûmê tayînî Şaredariya Xinûsê hat kirin, şaredarî kiriye çirava deynan. Ev li dijî vîna gel bêrêzî û dizî ye. Kes nizane çi ji wan pereyan kirin. Lê gelê Xinûsê vê yekê baş dizane. Parlamenterê HDP'ê yê Bedlîsê Celadet Gaydilê jî bal kişand li ser girîngiya sûyekê Adarê ya ji bo gelê Bedlîsê û gotinên Erdogan û Wezîrê Karê Navxweyî Suleyman Soylu yên derbarê HDP'ê de nirxandin. Celadet Gaydalli destnîşan kir ku li Bedlîsê di serdema AKP'ê de çandinî û sewalvanî hatiye qedandin û got, Tu sedemek ku gelê Bedlîsê deng bide AKP'ê tune ye. Rêxistina HDP'ê ya Mêrsînê jî ji bo hevdîtina gel a di çardehê Adarê de bi tevlîbûna Hevseroka Giştî ya HDP'ê Perwîn Buldan li dar bixin banga tevlîbûnê kir. Zextên hikûmeta faşîst ya AKP'ya li ser gel her roja ku diçe zêdetir dibin ji van zextan jî girtin û binçavkirinên li ser sivîlan jî dewam dikin li navçeya Cizrê heştê adarî polîsan 16 kes binçav kiribûn û 14 kes piştî lêpirsînê sewqî edliyê kiribûn. Dozgeriyê jî bi îdaya endamtiya rêkxistinê 14 kes sewqî Dadgeha Sulha Ceza ya Cizîrê kirin. Şandeya dadgehê derbarê heft kesan de biryara girtinê de û şandin girtîgehê. Li aliyeke din dadgehê Selahattîn Gunduzê 57 salî binçav kir bi sedema ku wêneyê Hevserokê Giştî yê HDP'ê yê berê Selahaddîn Demîrtaş li mala wê daliqandî bû ew girtine. Her wiha Hamze Gökmen ê 61 salî jî bi sedema li ser madeya civakî agahî parvekirine girtin û şandin girtîgehê. Di serdegirtinên malan ên li gundê navçeya Dihê jî endamê Meclisa Giştî ya HDP'ê bajêr jî di nav de çar kes hatin binçavkirin. Di serdegirtina malan de lêgerîn hatin kirin û alavên malan hatin belavekirin. Hevseroka HDP'ê ya navçeya Artemêt a berê Huriyet Kizil cezayê wê yê ji ber şermezarkirina komkuja Pirsûsê hatibû erêkirin hate girtin. Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê îro careke din civiya yeneke tevlî civînê nebû û parlamenterên nifşê nû ji aliyê serokê parlamentoyê ve hate derxistin. Hemû lijneyên parlamentoyê bê yeneke nifşê nû û yekgirtûyê hatin pejirandin. Di civînê de 14 lijneyên parlamentoyê hatin pejirandin, her lijneyek ji 11 endaman pêk tê. Lê di dema dengdanê de yeneke ne amade bû û rê nehate dayîn nifşê nû jî di parlamentoyê de bimîne. Her wiha Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê jî diyar kir ku wan di dengdanê de dengê xwe ji bo ti lijneyekê bi kar neanîne. Piştî civînê Cîgirê Serokê Fraksiyona Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê Îsmaîl Sigêrî daxuyaniyeke çapemeniyê da û got, Careke din li hemberî rêgeznameya parlamentoyê binpêkirin hate kirin. Li gorî madeya 28 ya rêziknameya navxweyî ya parlamentoyê divê hemû fraksiyon tevlî lijneyên parlamentoyê bibe. Li hemberî vê yekê me dengê xwe ji bo ti lijneyekê bi kar neaniye. Çîroka Ehmedê şeş salî Ehmed temenê biçûk dema ku bi dapîra xwe re derdikeve nava zeviyan dikeve bîrê û tê de jiyana xwe ji dest dide. Gelek hewldan hatin kirin ku Ehmed ji bîrê derxînin lê mixabin ev hewldan hemû bê encam man. Piştî ku hêvî û rêbazên derxistina cenazeyê Ehmed neman, bîr ji bo wî weke gorekê lê hate kirin. Belê em bi hev re li bûyera bi êş a li gundê Ezîziyê yê Serêkaniyê jî temaşe bikin. Li vê derê bîra avê veguheriye gora zarokekî. Ev gora ku hûn dibînin tenê berî du rojan bîreke bi kûrahiya 70 mitriyan bû. Lê niha ev bîr bûye gora Ehmedê şeş salî. Li gundê Ezîziyê yê Serêkaniyê bûyereke trajîdî pêk hat. Ehmed mijara gotinê ye. Sibaha nehê Adarê Ehmed bi dapîra xwe re derdikeve nav zeviyên xwe. Lê Ehmed nizanî wê ev car cara dawî be. Di nava çend kêliyan de Ehmed ji ber çavê dapîra xwe wenda dibe. Wê çaxê Ehmed di bîrê de banga hawarê dikir. Ehmed bi min re bû. Ez û wî li nava erd bûn. Min pincar dida hev. Û Ehmed jî dilîst. Piştre Ehmed hat cem min û cilên li xwe ji xwe kir û baz da. Dîtina min dît, Ehmed bi gotina, Pîrê pîrê, di bîrê de werbû. Ez tenê bûm, kes li dora min tune bû. Çi qasî bi êş e ku dayikek kurê xwe sax spî di malê de bihêle û derkeve lê careke din wî nebîne. Dayika Ehmed a ku qet xeyal nedikir nema Ehmed dibîne. Ji bilî hisret û xemgîniyê di çavê wê de xuya nakin. Jina sî salî behsa kêliya bihîstina vê xeberê dike. Keça min nexweş bû. Min ew biribû nexweşxanê. Min Ehmed li malê hiştibû. Lê dema ez vegeriyam, min Ehmedê xwe nedît. Ma ez çi bêjim, hemû xelk bi hewara Ehmed ve hatin, lê nikaribûn Ehmed ji min re vegerînin. Tenê cilê wî ji min re anîn, ma ez çi bikim? Ez bang li her kesî dikim ku bes ji min re laşê kurê min ji bîrê derxin, da ku ez gora wî li ber serê birayê wî yê ku beriya çar salan hat kuştin veşêrim. Mirina birayê Ehmed berî çar salan bi erebeyekê ne bes bû. Çûyîna Ehmed birîna bavê wan kûrtir dike. Helbet hest û rewşa wî nayê ser ziman. Ancax ew bi xwe derd û belaya xwe bêje. Ma ez ê çi bibêjim, ez nizanim. Xweda Ehmed da û Xweda ew bir. Ehmed niha di vê bîrê de ye. Me tenê ax li ser devê vê bîrê kom kiriye. Ez tenê dixwazim kurê xwe ji vê bîrê derxim. Her çendî sê roj di ser ketina Ahmed re derbas bûn û gora wî jî ji bêçaretiyê çêkirin. Lê belê çavên dayik û bavên wî her li bîrê ye. Gelo wê bikaribin careke din laşê Ahmed bibînin? Ahmedê şeş salî gava xwe ya dawî li vê dera avêt. Lê Ahmed nizanîbû ku wê bi gava dawî dawî li jiyana xwe bîne. Dayik û bavê Ehmed dibêjin çi bibe bela bibe lê bera Ehmed ji vê bîrê derkeve. Li Qamişlo û bajarên din yên Rojavên Kurdistanê bi merasîmên cuda şehîdên 12 Adarê hatin bibîranîn. Qesedê ragihand di 24 saetên dawiyê de 38 çete hatine kuştin. Hevserokê KCK Cemîl Bayik got, DAIŞ û dewleta Tirkiye ya dagirker winda kirin û hemû gelên din qezenç kirin. Di roja 125 ya çalakiya Leyla Guven de şandeyek ji Başûrê Kurdistanê serdana Guven kir. Gerîlên YJA Starê li Şemzînanê çalakiyek pêk anîn, çar leşkerên artêşa Tirkiya dagirker hatin kuştin. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên danî êvarê li vir bi dawî dibin lê di kêliyan de wê dîmenên ji Baxozê yên li dijî çeteyên DAIŞ ango tunebûna çeteyên DAIŞ wê li ser ekranan bin. Em careke din dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê ango saet 11 bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.